Ji bo welatê xwe can gorî me. Katan binêrin. Bê me biraderê me, hevalê me. Êvara bi xêr xwişk û birayên hêjayî bi xêr û delal weke zîv û zêr û ev birader jî tê de ye û ev birader jî tê de ye. Bijî ji bona we jî. Waweylo li te waweylo li te feqîro sofî xelef Waweylo li te waweylo te'ba xelef çû ber telef Waweylo li te waweylo li te feqîro sofî xelef. Waweylo li te waweylo te'ba xelef çû ber telef. Waweylo li waweylo. Mirîşk û elok û qaz. Xeyar û sîr û pîvaz, ker û caşk û baraz, îro xwe dikin canbaz. Taha mişanek ma tiranê. Ahmed Çavê te maç kim Ahmed Bîşo tu bi xêrê Xwedê hatiye. Merîşk û elok û qaz. Xeyar û sîr û pîvaz, cehşik û ker û baraz. Ser Facebookê xwe dikin canbaz. Şêx Ehmed şêxê wan e, bûye şêxê eciyan e. Şêx Ehmed çima te rûnan e. Feqîr û belengaz. Ser çavê min tev dihatin bi xêrê Xwedê hatin bi xêrê Xwedê û Tawisî Melek hatin êvara bi xêr bavê şivan tu bi xêr hatî kezeba min. Bavê şivan tu çawan î tu baş î tu rehet î hêvî kim tu baş bê. Robîn El Kurdî ser çavê min kezeba min o. Belê birayê delal, xwîşkê hêja, bavê Kurdo tu jî bi xêr hatî û tevde bi xêr hatin ser ser û ser çava hatin çavê we tevde maç dikim. Birayê delal, xwîşkê hêja, em ê ji xwe re îro hebikî li ser şerê garê dîsa biştarin û ser van kesê ku bi şev û ro li ser pkk diştexin û dev diavêjin pkk. Te dît berî niha di layfa youtubê jî de bûm û birayê min ê ku hesab me bike ez hêvî kim hûn bikevin sefha min a youtubê jî sefha min a youtubê jî ecab bikin abonîyen bikin şêr bikin parve bikin birayê min gelkî kêfa min ê bêhtir bê çavê we tev de maç kim û kêfa we jî werê birayê min î hêja û delal birakî gelkî ezîz Kaser Feyaz serçavê min kezeba bilo tu bi xêrê Xwedê hatî. Te dît wexta ku bibe xutba înê, di xutba înê de tu çê dibînê şêxek yan melak li wê derê sekiniye li pêşiya her miletî û dinya û alem lê hisê ka bi ma şêxê çi bêjê. Şêx jî radibe ê biştexlê û bikeve nav gotinê û alema îslamê û dinya û dinya û nizanim çi ji aş û bajarê biştexlê qurbana çavê wa û ê rabe dest min fira bike Ê bê Allahê me mala Yehûdiya xera bike, Allahê me mala Fulaha xera bike û mala Êzîdiya xera bike û mala Boziya xera bike wê got no misilman bê mala wan xera bibe û zarokê wan sêwî bihêlê û mêrê wan werin. qeza û hadîsê bikin û jinê wan bê mêr bimînin û welatê wan talan bibê û xaniyê wan bi ser wan de xerab bê elmuhim van dua dikin. Çiqasî ew wan dua dikin bêtir ev welatê ku ew nifira ê va nifira bibûr nifira. Çiqasî ew van nifira dikin bêtir ewqa nifir li wan qebil in. Ew kesê ku behsa wan dikir bêtir bi hêz dibin, bêtir bi qewettir bin, welatê wan xweştir bê û geştir bê û baştir bê û zarokê wan bêtir bi xweşî û bi geşî dijîn. Lê ew ê ku nifira dikin bêtir welatê wan xera dibê, malê wan bi serê wan de tên hedimandin, zarokê wan sêwî dimînin, yanî ew gotinê ku ew mela dibêjin û ew şêx dibêjin li miletê wî vegerê. Li welatê yî vegerê. Vêce birayê delal ev cehşik ev cehşikê li ser Facebooka ev ê ku bi şev û roj zimanê xwe dirêj dikin li ser pkk û bi şev û roj dibêjin bi ino pkk xerab e, pkk ne baş e, yan pkk neqenc e, yan pkk xaîn e, yan pkk hal û pkk hal û filan û elan û fîstan. Ê derkevin. Û ê rabin ti kar û emelê wan in e û şixulê wan in e û ê dev bavêjin pkk û li ser pkk biştexilin. Lê belê tevay vî qe tiştî jî û va qe gotinê ku dibêjin jî birayê delal em dibînin çiqa bor de çê pkk bêtir bi ser kevê, bêtir pêş kevê, bêtir hêza wê qewîn dibe, bêtir her û her bêtir miletê kurd bahweriya xwe bêtir bi pkk tîne. Çiqa burde çê qewîntir dibê. Sîlahê wan zêdetir dibin. Yanî ev qe gotinê ku dibêjin, ev ê ku li ser Facebooka û ser van malperê civakî ku zimanê xwe dirêj dikin û ev ê ku destê xwe din destê dewleta Erdogan û û emaletê ji Erdogan re dikin, ewqa karê wan û ewqa gotinê wan û ewqa ştexaliyê wan hemiçik bin xêr û beraket, hemiçik bin başî û xweşî li pkk qêbil in birayê min. Çima? Ji ber ku heger Xweda kebê, heger tiştek hebê li vê dinyayê tiştê batinî em dibêjin, mana wê ew tişt tibû daîm li pişta heqî ye, li pişta rastî ye. Çima em dibêjin benê derewa kin e? Çima em dibêjin însanê xayîn ê zû werê xwe kirin? Bi dehan jî derketin berî wan û ştexilî niha hemiçik winda bûne ti kes wan nabîne. Ka Siyamen Haco, ka Jiyan Umar, ka kes û karê halo got tim û dayim li ser van malpera zimanê xwe dirêj dikirin û çûn semînarê ji dewleta Tirk re didanîn û te dît Siyamen Haco li ser televîzyona Elmanî yanî vîdeo ji min re hat û ez însankê bi Elmanî zanim birayê min yanî mêrkê Tirk û Siyamen Haco û ê Elman muqabelê bi wan re dike. Ê Elman dibêjê ji ê Tirk pirsê, bê gelo dewleta we çi xwazê ji Efrînê? A bê dewleta me pêl hiqûqil însan dikê, pêl heqê însan, pêl heqê mirovatiyê dikê, ne ji heqê dewleta me ya herê Efrînê şerê miletê Kurd bikê. Siyamen Haco li wê dê a bê na na. Ne şerê miletê Kurd dikê. Çê şerê pkk dikê ji ber ku pkk irhabî ne û terorist in û nizanim çi. Yan yek ji însanê halo ra çi bêjê, yan yek bê şêr heram, yek bê xayîn, yek bê xwefiroş, însanê ku hebikê xîret û şeref û namûs di serî de hebê, bi rastî jî yanî Kurd çilo jî bê yek wilo dijî miletê xwe dernakeve. Vê çewxta tu kevê ser malperê wan û tu malperê wan bînê birano, ew xebera din û bêjin yekî xebera nedin. Ew bêexlaq in û a dibêjin bêexlaqiya nekin. Ew pîs in, a bêjin yekî pîsiyê nekin û ew xayîn in û dibêjin pkk xayîn e. Qurbana çavê wan. Vê celê binêrin bê ma li Garê û li berî Garê jî li Heftanîn Bême gerîlayê Kurd, gerîlayê pkk çilo bi ser kevin? Şerkil pey şerê de dewleta Tirk ji ber wan baz didê û dewleta Tirk nema sîlahê xwe jî û nema li alê xwe jî bê xwedî ew nema zanin çilo xwe ji wan çiya derê xin ji qul û qewê ra xelas kin. Yanî zarok û marokê dora Stenbolê û Enqera anîne. Baş e ez ji vanê Facebookê re bêjim. Wekî û nûlo ji pkk hez in. Û li dijî pkk derkevin. Kerem bikin dewleta Tirk va li ber we ya û werin ji xwe hûn însanî bênamûs in, herin bêtir nanê bênamûsiyê bixwin. Rajin sîlahê û şerê wan bikin. Şerê pkk li Garê bikin. Şerê pkk li Zapê bikin. Şerê pkk li tevaya bakê li bakurê Kurdistanê bikin, li Qendîlê bikin. Hek hûn mêr in. Lê hûn ne wê. Hûn tirsonek in. Hûn bûne bexbexayê Facebooka. Ji Facebooka pê ve zêdetir tişkî di we de nemaya. Hûn ê werin hûn ê bê pkk zarokê me dibê. Yan pkk malê me ji me stînê. Yan pkk tehdêdiyê li me kê. Heşaş in. Te fêm kir. Serxweş in. Diz in. Bêexlaq in. Bêşeref in. Bênamûs in û ê werin qasê fi'lê xwe û pîsîtiya xwe bavêjin ser pkk birayê delal. Û dîrokê gelka ji wan jî em nas dikin. Em zanin bê ma wê roje ha yek tê de bû Kur'amê wî, Kur'amê wî jê re tişkî nivîsê bêwal bes vê ziman dirêjî ye. Abêjê amê xwe abêjê Kur'amê xwe abêzê çavê te û bavê te derêxim. Ji amê xwe re bêjê ha. Yanî Kur'amê wî jêr nivîsê abêzê çavê te û bavê te derêxim. Yanî tu ji vî însanê halo re bêexlaqtir însanê ku ji birê bavê xwe re bêjê zê çavê te derêxim. Yekê çi bikê birayê delal? Hin jê hene birayê wan bi DAIŞ re bûn. Dilha wan û destê wan di xwîna miletê Kurd de ya. Ji xwe wexta ku YPG wan bigirê YPG'ê cizakî bidê van kesan. Ji xwe YPG'ê wan bikê zindanê. Yan YPG'ê wan ser serê xwe bikê, çilo bikê? Na, çima birayê me girtina? Ê bê exlaq. Tu ji birayê xwe bê exlaqtir î. Heger tu ne bê exlaqtir bûa ji birayê xwe te dîfaa wî birayê xwe yî DAIŞ'î nakir. Em hina ji wan nas kin malbatê wan. Malbavê wan bi ser layfê wan re diştexilin û di gotina yewel heyî bê exlaq rûna. Li vê derê me diparêzin heval. Li vê derê heval nan didin me, avê ji me re tînin. Her tişt ji me re kin, tu çûyî li Ewropa tu li ser Facebooka dev tavêjî. Dilê bavê xwe hiştine ser layfa birayê min. Bi bavê xwe de pevçûna. Însanê halo ti dêhnê xwe diyê, girûpik şilatî, girûpik xwefiroş, hemiçka destê xwe daye hev û hemiçk di bin hev re kî re kar dikin, ji mîta tirk re kar dikin, ji hinî di re kar dikin, ew ê ku gelkî li dijî pkk kulê pkk dilê wan de em nizanin birayê min. Kî de'mê dêvan ez naxwazim bikim mistûyê ti kesî. Û ez bêjim wela filan kes de'mê dêwan û bêvan kes de'mê dêwan. Lê her û her kirasê Berzanî li xwe dikin. Xwe kin Berzanî û xwe kin rêbaza Berzanî. Ji wê roja hava ji wexta ku her du kebrayê me yî Partî Demokratî Kurdistan birayê Qeys û birayê me Edrîs hatin ser layfa min. Ji hingî ve bi rastî nema wilo ez hesa wan dikim ku dibêjin em rêbaza Berzanî ne. Wek tu bê. Nizanim ji xwe fêhêt kirin, bawer nakim ji xwe fêhêt bikin. Lê ez bê mecal ji wan re nema. Qehreman Êzîdî ew mecal jî hêdî hêdî ji destê wan derêxist û ê ji destê wan ez ê derêxim jî. Ji ber ku ev fitna çîn e. Ev fitnê di navbeyna Berzaniya û PKK'ê de çêdikin. Heger partiya pkk û Berzanî çi meşakilê wan jî bi hev re hebin, Ne xema. Ew mişkila wan a. Lê berê tu werê milet jî di nava hev de berdê hev û tevlî hev bikê, tu însankî bêexlaq î, tu însankî bêrewş î, tu însankî bêrûmet î, tu ne kêrî Berzanî tê û tu ne kêrî Rojava tê û tu ne kêrî tişkî tê, te dev ji Berzanî jî berdaya. Tu hatî li Ewropa tu rûniştî û ling daniye ser ling û ala Partî Demokratî Kurdistan tê li pişt xwe dialqîne û sûretê Serokê Eqlîmê Kurdistanê tê li pişt xwe dialqîne û destê xwe li singa xwe xêtê bê ez rêbaz im û tu ne rêbaz î jî. Birayê delal, ez xwazim ji we re bêjim kesê halo xwefiroş in. Rast e mîtê dewleta Tirk in û ajan û kûçikê dewleta Tirk in. Heger ne kûçikê dewleta Tirk bûna, bi şev û ro li dijî şervanê xwe, li dijî şoreşa xwe û li dijî xebata miletê xwe dernaketin. Ma keçikê gerîla kî ne birayê min? Keçikê gerîla ne şerefa her kurd kî ne? Şêx Xidir Badoyî ser çava rehew. Keçikê gerîla ne ne şerefa her kurdkî ne. Tu bînê carna zilamî bi emir mezin şaşikê li serê xwe girêdin, tu zanê ku ew ê bi emir gihaye wî temenî bi nanê bênamûsiyê mezin bûye. Ma îhtîramî ji emrê wî re. Yanî însanê bênamûs çiqasî jî bi emir bê, yanî layîqê wê bênamûsiyê ku wê bênamûsiyê li we cihî bidê. Ji ber ku bênamûs e bi nanê bênamûsiyê mezin bûye, bi şîrkî heram mezin bûye. Heger ne bênamûs bûna, ê ji porê xwe yê spî û simbêlê xwe yê spî fedî bikirda. Ê hebikî bi xîret bûna, hebikî bi îman bûna, hebikî li pişta rastiyê bûna, hema hinekî bi kêmasî. Pişta rastiyê bigirtina û bigotina birayê delal dengê xwe li wan kesa bikirda, ber destê xwe li sênga xwe bixê, ez jî berzanî mam û ez lamkî emrê min şêst heftê sal a û min heyata xwe tev de berzanî re derbas kiriya, lê ev tiştê gotikê Ne tişkî baş a. Tu werê bi şev û ro li ser navê Berzanî û ser navê rêbaza Berzanî zimanê xwe dirêj bikî û şerê pkk bikî. Na. Ji ber ku ew jî ne Berzanî ye derewakî. Heger Berzanî bûa ê ne emîlê dewleta Tirk bûa ê ji bona Berzanî kar bikira. Xebat ji bona Başûrê Kurdistanê bikira. Ji bona miletê Başûr re bikira. Lê emîlê dewleta Tirk a û li ser hesabê Berzanî û kirasê Berzanî li xwe dikê xwazê xwe bikê kurdperwer û welatparêz bi in û Partiya pkk li dijî Berzanî ye em jî Partiya pkk dijminê Berzanî ye em jî dijminê pkk ne. Wilo ew wilo dil xwe ya kirin li darî dinyayê û alemê li darî milet. Vêca miletê me jî ku kevê nava layîfê wan û li wan hesê û li gotinê wan dihesê û li ştexaliyê wan dihesê, ê ku rastî dîtiye ji xwe dinya jî xerabê nema rastî serî yê derkevê xelas. Du rê li ber wî hene yanê xwe bi şeref bike yanê xwe bênamûs bikî. Lê ê ku nedîtî bi wan re kevê şikayê bê yaw yaw ev van delîl û van isbat ew van tiştê hal û tînin. Gava delîl û isbatê li ser kêfa xwe ku ew bi ser hev ve dikin ji te re tînin. Lê wexta qehreman Êzîdî bi roja bêjê wan bê ka werin kerem bikin werin himberî qehreman Êzîdî û bersiva xwe bidin newêrin. Heger werin jî ê bi xebera û bi kifriya û bi gotinê bê hurmet û bêrûmet ji yekî re bêjin ji ber ku nizan bersiva xwe bidin. Wê roja ha min kir û nekir nehatin talî ez çûm seriya yekî ji wan we bi çavê xwe jî dît û gelka ji we dît jî. Pênc deqa. Pênc deqa ez pê re ştexilîm birayê min. Piştî pênc deqa ne me zanîbû tiştkî bêje û ne me zanîbû bersivê bidê. Heta bi malbata xwe re xayînin. Bi devê xwe dibêjin hin ji malbata me hene bi pkk re ne. Hin jî hene pê re şehîd ketine. Ê baş e, wekî tu vî qasî tê pkk xayîn kê û tu pkk ne baş kê mana wê ew ê di malbata te jî de ne baş û xayîn çavê te de. Mana wê tu xayînî li malbata xwe. Pênc deqa birayê min xwe bi min re negirt. Piştî pênc deqa rabû xeber kirin û kifrî kirin. Û çi got? Gola min bi qest qehreman anîbû ser layîfê. Min xwest ez wî kêm bikim. Tu bi Rebbê xwe kê niha got tê herê mala hevalkî xwe. Û tu bi camêrî û başî û qencî te te devê diriyê wî. Û ew hurmeta mala xwe negirî. Berdê te ji mala xwe bê sûc û bê sebeb bi rengekî bê hurmetî xwe kêm kir yan tu kêm kirî? Xwe kêm kir. Tê karîba bersiva xwe bidaya. Nikarin bersiva xwe bidin. Ji profesorê wan bîne ji Menal Hesko bîne li Cemal Hemê evê ma çi ye jehra mirinê hemiçka bînin birayê min. Gelk ji wan çûne dibistanê herî mezin. Lîsa yan cemaet xelas kirine û hinek ji wan jî bi çavê profesoran xwe meyze dikin. Siyamendê Haco, bînin himberî qehreman Êzîdî, qehreman Êzîdî birayê min însankî ummî ye nizanê biştexlî jî. Nizanê navê xwe jî binivîse. Bînin. Çima? Ji ber ku ez ê bi rastî û delîl û isbat ez ê bi wan re biştexlim. Ê wan ti delîl û isbat ji wan re ne birayê min. Ê wan bes derew in, bes xiyanet e, bes emalet e, tim û daîm rêya şeref û namûsê van sûd xwariye ku rêya şeref û namûsê negirin, her û her bênamûs bin. Her û her sertewandî bin. Her û her pîs bin. Ne xwedî soz in û ne xwedî qerar in û dinyayê de va rêya rûmetê û rêya şerefê û rêya başiyê negirtiye birayê delal. Û dibînin pkk li çiya şer dike. Pkk li zindana xebatê dike. Pkk di nava di nava bajaran de xebata xwe dike. Pkk li her deverê kar dike. Deşt bê, zozan bê, çiya bê, bajar bin, gund bin, li her deverê kar û barê xwe û xebata xwe kê bê muqabil belaş birayê min. Bê ku tiştkî yan ji bona malê dinyayê, yan ji bona perakî, ji bona zengînîkê, ji bona ku tu berxa ji wan re bigirînê û tu goşt deynê bir wan, her êvar ê van ge'da van û tawla van vekiriya, şûşê wiskî û şûşê eraqê ku xweş ku xwîşka xwe bigirin xwîşka xwe bernadin. Ka ev hatina bi gotinkê xwe û ştegaliyê xwe ku li ser pkk biştexilin zimanê xwe li ser pkk dirêj bikin û li ser keçikê pkk dirêj bikin. Kurdkî ku hebikî şeref û namûs di serê wî de hebe, xîret di serê wî de hebe. Behsa wan keçikê pkk dike birayê min. Û tu ji hemiçka jî bînê exlebiya wan jî ji malbatê dîndarê îslamî ne birayê min. Yan bavê wan mala ye yan bavê wan şêx e. Yan jî ji malbatek dîndar in gelkî misilmantiyê ve girêdayî ne. Exlebiya wan, bêtiriya wan. Û ser wê dîndariya xwe jî ereq vexwarîne heşaş in. Ser çavê min hatî layê apê min bi xêrê Xwedê hatî hinka kamera şand kamîra we çû. Birayê Kasir Xwedê dixwazim ez te derbas kim birayê Kasir ji ber ku careke di cara tu min re derketî hek tu me re bihê taban ez dixwazim tu min re derkevê tim û dayim kamîra ta qut bû hêvî kim tu kamîre ji min re bişînê birayê Kasir. Ma pkk malbatê pkk ê dilxwazê pkk li Rojava ninin qurbana çavê te. Ma ew jî birçî nabin. Ma ew jî tazî nabin. Ma ew jî bê av namînin. Çima rojkê nagirîn û nabê hawara nanê me nina em birçî ne. Yanî ev nikarin rojkê, saetkê birçî bibin birayê min. Heke birçî bibin ev karin zemçî xwe jî bidin heta ku qatik nan bixwin. Karibin wê saetê xwe bigirin. Nikarin. Ev ê rev, ev ê rev û bazdanê ne, ev ne ê roja qewamê ne, ne ê mêrxasiyê û qehremaniyê ne. Qurbana çavê we. Ma çima malbatek dilxwazê pkk dernakevê û nabê gelî bira, hewara, xwedê nan nina, xaz nina, av nina, li kujan welatê Rojhilata Navîn ji min re bêjin ji xeynî wan dewletê Ereba Xelîc. Wan dewletan jê dirixin, ew jî li ser hesabê ker û mera zengîn bûne û ser hesabê betrolê mezin bûne. Heta betrola xwe jî nizanin derêxin ku ne alem ji wan re derêxê. Rojkê roja taliya wê betrolê werê, dîsa Xelîc el Erebî ê vegerê ser kulehê xwe û malmalotkê xwe ê bi wan tiştê xwe bijîn. Ew bînayatê ku ava kirîn ê birizin nema zanin çilo pê re bigihin dîsa teslîh bikin. Yan bihêlin ku ew xanî hê wilo bimînin. Bira qurbana çavê metarê teyarê hewalanî niha dewletê ereba sêr bê wan ew ê di hewalaniya de yan metarê teyara de cihê balafira birayê min sêr bê wan xerîb in ji wan re şixul di wê derê de ji ber ku ew nizanin bişixulîn û kar bikin. Qurbana çavê wan. Vêce ev sêwelek û mêwelek hatine, ê bi şev û robê wele nanin rojava nine û av nine û xaz ne û bacan nine û xeyar nine û nizanim çi. Birayê min Kaser. Çima nabêjin? Çima malbatê welatparêzê dilşewatê welatê xwe nagirîn, nabê hewara îsot nin, pîvaz ninin, av nina, xeyar nina, birayê kasir terefkî bike, terefkî rihê min, kamîra xwe bi terefkî bike. Ji ber ku malbatê welatparêz xweragir in birayê min, karin xwe li hemberî her tiştî ji bona welatê xwe bikin. Lê ev ê bêxîret karin ji bona qedehek av welatê xwe bifiroşin. Ji bona qatik nan karin welatê xwe bifiroşin. Qurbana çavê we. Ji bona çixarakê karin pêl welatê xwe bikin. Û ji bona pera jî rajin sîlaha dijmin û şerê kurdan jî bikin. Yanî firqiya şerê dev û şerê sîlah. Got li hemberî welatê xwe bişixulîne cem min nina xiyanet her xiyanet e. Çi te xiyanet kir birayê min? Xiyanet xiyanet e. Kasirê min, rihê min, telefona xwe halo bi terefkî re jê kezeba min, bi terefkî re jê. Ne dirêj û dirêj wekî de. Herê dewleta Elmanya bi sala patat tenê xwarin. Çima ti kes nekirî? Tî bînî Elmanya gahê kujan hedî kujan hidûdî. Mecbûr em em salkê du sala deh sala em birçî bibin, em tazî bibin, em ê bêşin, em ê bikevin zindanê, em ê bên kuştin, em ê lêdanê bixwin, serê me yê bêşê, xeberê bên me. Her tiştê ji me re were birayê min. Ê welatparêz xwe ragir e. Lê ew ê xwe neragir. Kasir, rihê min. Kasir bi terefkî bi terefkî hêndiya xwe bi terefkî bigire qurbana çavê te. Bi terefkî bigire halo. Birayê Kasir ek tu hesab bikê. Gom kamera şeşan ber ber telefona te halo bê. Lêş ma yeftah kamera heval qahreman. Rihê min ha halo halo. Halo bigre telefona xwe. Ne halo. Got halo bigre ji xwe çênabê. Ji ber got min live bi dirêjî vekiriya. Ez ê dîsa ji te re bişînim keza. Şêx Mewalî tu bi xêr hatî, birakê Dexîl hûn tevde bi xêr hatin, serçava hatin, çavê we tevde maç kim. Birayê Kasir ez gelek cara jê re şînim dicim. Bawer bikin ji Xwedê ev ê ku li ser van Facebooka dibêjin rêbaz û rêbaz. Got siba partiya PDK'ê got bêje wan baş a hûn vî qasî hûn bê rêbaz û gelkî ejmekin kêfa we gelkî ji me re tê. Kava kontoka herêkê pêncih euro ya 20 euro a. Ya ne pêncih euro 20 euro a. Ev ê ser Facebooka iştexilin. Ez karim ji we re sond bixwim bi şerefa qehreman Êzîdî. Nadin. Exlebiya wan nadin. Ez nabê belkî hebi nedin, belkî heyvikê de heyva hinkî ji wan bidin. Lê nadin. Birayê ne însanê xîretê ne got xîretê karibin bikişînin. Wê roja hat dîsa dedîm şevê dijî got şevtira de. Bedir Qirtmînî rûpela wî hebmiçik ê got xwe dikir rêbaz ew ê li ser Facebooka. Dora 200 însanî lê hisa. Got ku ji bona zarokekî ez li arîkariyê digerim. Ji bona zarokekî kurd em li arîkariyê digerin. Ti bi yekî ji wî her du sedî xweşik got û derket ku em ê 20 euro bidin birayê min. Na bi Xwedê. Ez derketim û biraderkî din jî derket. Her do jî Em her do jî yê dilxwazê PKK'ê no. Ev qasê dê golserê û tên zimanê xwe dirêjkin û bi navê rêbazê ştexilin, yekî ji wan xîret nekir ku werin govê min 20 ora bidin. Ronîcan Ronîcan hunermendkî kurdê me yê Rojava ku bi dehan ku bi dehan stran li ser rêbaza Berzanî çêkirin. Bi dehan stran li ser rêbaza Berzanî çêkirin. Te yekî ji barê di layîfa da ev ê ku dibêjin rêbaz û ma rêbaz û em rêbaz in. We dîtiye layîf ki ji bona Ronîcan çêkiriye gotiye hela kamê alîkarî ke ji Ronîcan re bişîn û Ronîcan deh caran min re ştexiliye gotiye qehreman Bê ma tu ji miletê min re, ji partiya min re, tu nabêjî birayê min got ez ê çi ji partiya te re bêjim? Ez ê çi bêjim? Yanî ez ê bi kê re biştexlim ez ê bêjim. Ber alîkar bin bi min re. Heqê aboqatê min ji min re lazim e. Ti bê gelo yekî ji varê li ser Facebooka kar dikî. Rojkê rabûye wê roja yekî layfik vekiribû ew jî êgo pê re kar dikê bi ronîcar da yanî êgo pera damê diyê. Vê kêlîkê bav û birayê ronîcan ew a derketibû. Abdullah Heso got bi şev û ro radibê û bi navê Rêbaza Berzanî diştexilê. Pê re derket layfê saetek sax iştexilî nego zê 50 euroyî bidim lo. Ya min ku got, min gotiye min got ka kamîre ji min re bişîne te ez biştelim deqakê karê min dest pê kir şewlê min çêbû min mekanî biştelim ez derketim. Yanî ez derketime baş e Abdullah Heso tu bi şev û ro tu tê tu bê rêbaz û rêbaz im. Yanî tê xîret nakê gotibe 50 euro ez ê bidim vî hozanî ew hozanê ku bi şev û ro li ser Berzaniya distiran qurbana çavê xwe. Ev in rêbaza Facebookê ku xwekirina rêbaz bawer bikin ji Xwedê ku sibe Berzanî bikevin xeteriyetê ew deqakê jî li pişta Berzanî namîn. يا شباب اللي يشوف تعليقي يرد علي مشان اتاكد عم تشوف تعليقي. اري سمير رحيم انت بخيراتي تي وبابي مروان وانت بخيراتك. هبال قارب انا بعثت كم مره بس والله ما ضبط معي. هذا دي ساشتر بشدم براي كاسر. شو وي شو شو براي كاسر كده. مكابر دي ساشتر شان براي كاسر. Ez ne bi rastî jî ez ne fikra Berzanî re me û ez ne bi nerîna Berzanî re me û dinyayê jî de nabim Berzanî. Lê bi Xwedê fikêrî Berzanî jî nayên û ne Berzanî ne jî. Yanî ez gihame wê heqîqetê, wê rastiyê ku tişkî van û Berzanî jî pevdiran ne. Zanî vê jî hêviya min a ji Berzaniyê camêr ê ku xwe Berzanî dibînê û biratiya Kurdîtiyê xwazê. Birayê Kasir bi Xwedê nizanim min ji te re şand dîsa çênebû. Ez xwazim bi rastî ez xwazim tu derbas bê bi min re derkevê. Bêje çiqasî ew li ser PKK diştexilin û zimanê xwe li ser PKK dirêj dikin û deftavêjin PKK welqasî PKK qewîn bê û bihêz bê birayê min. Welqasî PKK zêdetir dibê. Welqasî pêş de çê. Welqasî nav û dengê derdikevê. Welqasî alem hurmetê jê re girê. Welqasî alem bêtir qedir dê PKK. Bêjin, berbêjin, berbêjin, berbêjin. Lê go mêr bin gunike wan ve hebe. Ev heftiya sax go Qahreman Êzîdî got wan ku werin Qahreman Êzîdî re bikevin layfê. Di do hatin wan herdoka jî sûretê xwe dernexist. Sisê, her sê ke jî rengê xwe dernexist. Ji xwe kembirakî got ku ez ê li Rojava me şeref û namûsa xwe parêzim. Talî derket London. Lê ez ne wan xwazim, ez vanê Facebooka vê go layfa çê dikim. Ez xwazim yek ji wan go xîret û şeref û namûs bi serî bikevê û bi mêranî were li hemberî me bisekinê bê xeber û bê sixêf tu nabînî. Tu nabînî birayê min. Illa taliya wan bê exlaqî ye. Manayê bê exlaq e. Exlaq serê van de ne. Şev baş û te de bi xêr hatin ser çavê me hatin birano. Ka kî bixwaze me re derkeve kamêrê ji me re bişîne birayê min em ê rajin yekî di dua. Heta siba min li ser vanê halo bêjin min xwest ji we re bêjim çiqasî ev diştexilin li ser PKK çiqasî dev tavêjin PKK çiqasî gavê xwe zêde xwe tavêjin û li qasî PKK bihêztir dibe. Yanî gotinê wan bin dua ji bona PKK. Duayê baş, duayê qenc. Yanî Xwedê wan gotinê wan li wan vegerîne û tiştê baş dê PKK. Yanî roya PKK spî ye birayê min. Nabêjin em gilhê filan kes kin û em ê gilhê bêvan kes bikin û filan kes dandî daya bo bêvan kes Apo çi ye û PKK ye û PKK irhabî ye ber bên gilhê me bikin birayê min. Ber bêjin bê qehreman e'lanatê reklamê ji PKK ve çêdike. Ber bên gilhê me bikin. Yanî 100 carî min ji wan re gotiye. Herin mihamiyê xwe bigirin, aboqatê xwe bigirin. Herin gilhê qehreman Êzîdî bikin û dawê li qehreman Êzîdî rakin. Ew ji wan nayê. Yanî ez wan bi her alî ve terek dikim. Ez bi wan her alî ve ez wan heşe qonrim dikim û tiştek ji wan nayê. Tiştek ji wan nayê got bikin. Xemnakê birayê min silava li mamosta Hozan Dawud ka Rêzan bavê Kurdo navî bavê Mihemed e lê min kiriye Kurdo. Bavê Kurdo kamîra min ji te şana ji kamîrê. Bavê Kurdo di heyata xwe de neketiye layfa. Êvara te bixêr. Mala Xwedê ava bavê Kurdo bû zava derab ser xwe ya û li Berzanî Elî me tu bilayim xwe dirêj bikin û xwe pal bidin. Gram qarma gram lo min orta bû te ê gram. Ê gir em ê bê ser em ê bê ser mijara mijara alîkariyê û a şebaba tu wan dikî wallah elazîm ev e 100% wilo ye. Ê newlo. Wallah 100% eyn tu wilo yî û tu dikî yanî lo û bi şahitiya min. Te ji bo rican jî te got jî qal kiriye jî. Yani wallah ez dibêjim ya Ferdiyawê din. Mêrî rihê min bi Xwedê alîkariya miletê xwe min ji alîkariya miletê xwe. Tê gir min. Yani ez 100%. Bavê Kurdo. Beşkerim ki. Birayê min tu jî insankî xweş rêbazê dibînê te hewcekiriye rêbazî. 100%. 100%. Ez ê pirseke ji birayê xwe bikim. Kerem bik. Niha xweş e wexta ku yek rabê were li ser keçikê şervanê Kurda keçik li ser Na wallah. biştexlê. Na wallah galat wallahi mero qala kê ki galata galat şöyle galat lo te girmi. Gelo roj Na wallah. Rêbaza Berzanî ji te re gotiye gotiye Rêzan here li ser şerefa keçikê Kurda biştexla. Na rêbaza rêbaza Berzanî ez ne elma dîkay na ji min re gotî na. Karûna xweşkin deverkê rûna te ez te bibînim. Qet qet nabînî ya. Mala va ez wek çiyakîm tu nabî çilo ya. Qet nabînî. Belê ez te bînim. Tu ji wan kesa re çi bêjî ev kesê ku fitneyê nabîne miletê Kurd e dikin. Wallah aydin. Yanî tu bê mehsûm in ser rêbaza Berzanî? Bu Xwedê na gerek na na ev ê bixelet heqê alimê bixelet na na gerek na mehsûb na. Yanî însan kî gorê heşe bi şev û ro tiştê xwe kiriye destê xwe û xebera kê xelkê û xebera şerefa Kurda re dê û namûsa Kurda re dê. Wallah min xeber xeber bila esas nekarê camêran lo. Netirsa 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 te bitirsê ez ê siba beraskî bigirînim û ez ê beras bidim te netirsa biştexla. Tu kes dey nakî. Wel. Dibêjim. Ez heyata xwe dibê ê. Ez natirsim, bo çi ditirsim? Min awa he. Xwe min he. Erê bravo erê ez anê ez ez hatime mala te nanê te jî xwariya. Degirê. Wa Bavê Kurdo. Ey. Te bi Rabbê xwe ke Pêşkerim bik. Tu mala te de dalqandî be û tu şerefa Kurda û namûsa Kurda re xebera bidê. Na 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 çênab na. Tu wek însan qet çênab. Amûdî tu çi ji wan re dibêjî? Wallah ez ne münasib e. Heqê wan ne münasib. Heqê heqê wan ne münasib e. Na ne bi amûdkî weriye bi amûdkî. Na na amûdkî na dey girmê. Araba de min be işte bêjim. Ez naxwaz nêzîkî kesî bî bixist nêzîkî min be. Ne ne hedê bavê tu kes ya nêzîkî te be qehreman. Na na ez. Ez ê qondera te bikim devê yê ku nêzîkî te. Na na camêr alim ku cam alim alim ku xêr berekin alim ku camêr tu jî û xêrî tu jî ku camêr in. Tu camêriya xwe bêjê xwişka cîhan wew çilon in zarok çilon in. Ola ola baş e kêf kêfa wan xwedê guş baş sar Ehmed dê bav te qarme dar guş baş tam Ehmed dê bav te. Hûn çawan û baş in. Bavê rûniştî ji xwe re. Xwedê ez jî ana hatim şerefa min te ez çûbûm ku ez ez çûbûm kîlê ez jî ez jî ana giyam malê wela. Ê ecêb e ecêb e got hatî malê. Ê nez ez ez hatim malê min rêya xwe mal xist ez jî nû hatim wê fêkirinê. Ê de bira ku gelek silava li malbatê ke çavê we maç kim. Ser çava qehreman Heyder ser We çava. min bibînin va roja rihom. İnşallah. De baş timî xweşê Şeva qehreman. bînê xweş ser çavê min Xwedê we re bê oxir bike ser Hele hele. ser çava. Hav jî birader kî min e bira Kaser kamîra ji ber bişî keza kamîra te halo nema derkevê. Bira Kaser. Û gom kamîra ji ter şan ha halo bike keza halo raş telefonê. Qurbana çavê wan. Cîranê min e û gundiyê min e û ez û ew gelek cara êvarê ji xwe re rûdinin û tembûrê xin. Em ji xwe re xwin û vexwin. Wala newerê xwarina em bixwe. Baweriya wî li min heye ji vî alî ve. Mêrikoy misilman a. Çavî maç kim kêfa min gelkî ji bavê Kurdo re tê. Lê tişkî xweş ez ê ji ba- ez na heta jê nepirsim ez nabêjim. Gelkî tişkî xweş çêbû. Mala Xwedê ava. Êvara te bi xêr birayê Kasir. Rêz û silav ji bo te û ji bo temaşevanê te. Ji bona te jî silav û rêz birayê min. Tu bi xêr hatî. Ew ez çavê te, ez çavê te wê keda te maç dikim. Tu zabê Silav û xwe hezkirin ji bo te. Rastî yek dimîne şaş. Dema ku însanê wek te qenc û delal û dilekî wilo zengîn gî bi heqîqet û dîrokekî wilo pir paqij diaxive. Ez hêvîdar im her kesê gi bi demîr û wijdan û exlaqî wekî te bî yanî bi rastî. Di kurdayetiyê de di kurdayetiyê de yanî biborîn ez dixwazim ne te biqetînim û ne têkevin wê mijara ewa herî kûr de ji ji kurdayetiya esas esasgirtî tu wê nadiaxive bi rastî yanî ew ferq û cudatî li cem te hîç nîne bi rastî yanî. Wargehê heqîqetê û kurdewariyê jî bela me roj xwe di te dibîne. Tu dibêjî kî ti ferq di neqeba berzaniyetê û em wê nabibêjin û apoçiyetê hûn di di wargehê kurdewariyê de ez nabînim. Heyf û mixabin. Dema ku êrîşî qehremanê Yezîdî bikin yan jî êrîşî min bikin ti mişkila wê tune. Bes dema ku êrîşî nirx û asasê wargehê kurdewariyê dikin Ew cê heqaretê û rezaletê bi rastî ye. Gelo wê çi demîrî û çi wijdanî Temam, ji bo min bela biaxivin û bela xebera bidin, bela gotina bikin tu mişkila min tune ye. Bi rastî ji qehreman Yezîdî re jî tu mişkile tune. Ji ber însanekî xwedî demîr û wijdan û exlaq û mebadi e. Gelo ez ê bi çi bersivê bidim wan kesa yan jî qehreman yan jî jî dibe bela bibe. Bira Kasir. Eh, ji min re lê didin hevalê min. Ji min lê didin li ser Messengerê. Neyse. Ez karim wê nabibêjim. Qehremanê hêja. Ge demîr û wijdan û exlaq hebe wê li şerê Zapê bineriyana. Demîr û wijdan û exlaq heba wê li şerê Heftanînê bineriyana. Demîr û wijdan û exlaq heba wê li şerê Efrînê bineriyana. Demîr û wijdan heba wê li şerê Kobanê bineriyana. Û îro roj li hemû şerê Rojava û li şerê Bakurê Kurdistanê û li şerê dema ku girter diaxivin dibê ma katek Bakurê Kurdistanê te çi gav bi ser xistine. Kate gundek girtî ji destê xwe. Kate destê xwe danî ser tiştekî. Gelo di salê 1980 de nayê hişê me? Gelo di salê 1985 de nayê hişê me? Zêdî çiya hevalê kurdewariyê hebû. Ji bedêla ku ez birakî xwe bigirim. Ezîdî got, Kasirê hêjan wela me min ji xwe çend quruş pere dane ser hev, hinek hevala alîkarî ji bo ku bişînin Rojava. Gelo tu nikare wek qehreman Yezîdî destê xwe wilo bigire ji bo çend feqîr û fuqeraa? Çend feqîr û fuqera di çiyayê Qendîlê de û çiyayê Zapê û Heftanînê de tune ne, ewana şêr in. Temam. Hela te me rezalet dike, tu çima wan rezalet dike? Yên giş dev ji ca xwe û bavê xwe û xwişka xwe û diya xwe û mala xwe û ez di wan di wê gomanê de me. Besêne ji min re li ser Messengerê neşînin ez rece dikim. Hema bên çend gotinê xwe bi dawî bikin. Ez rece dikim yani. Gerek demîr û wijdan û exlaqê mero hebe. Gerek wargehê heqîqetê bi meror hebe. Ew kesê ku dev ji mala xwe berdane, ez di wê gomanê de ez ana navê gelek hevala bêjim, yên ku gil vê rojava ana kar dikin, ji bakurê Kurdistanê ne, bela her kes bizanib yanî. Karin vê rojava bikirin û nefiroşin bi perê xwe, di birane ji dêkê ne. Û bi sedan wek wan, bi sedan. Heval Reşo ji başûrê Kurdistanê ye. Temenê wî ne 70 sal e ana li vê rojava jiyan dike. Ez ê çawa wî lenet bikim? Ez karim bibêjim 2000 dolim li cem li başûrê Kurdistanê. 2000 dolim. Neh zarokî wî ne. Ez ê çawa êrîşî keda vî însanî bikim? Bi çi exlaqî, bi çi wijdanî? Destê xwe deynin ser demîrê xwe. Bes e, heger hinek hene pera digirin, heger hinek hene xiyanetê bi rengekî di dikin, bela êrîşî nirx û şeref û namûsa me nekin. Heger tu şêrê mala Berzanî ez jî şêrê mala Berzanî. Heger tu şêrê mala Ocalan ez jî şêrê mala Ocalan. Bes bela ew axaftinê pîs ji devê mero dernekevî ya. Bela mero hinkî hermetê bide, hermet, hermet. Ev kesên ku bedel didin yê bê milên 21000 birîndar li cem hene mala we. 21000 birîndar. Ne birîndarek, ne du du, ne li vir tenê. Li başûrê Kurdistanê dema tu diriza xwe, bi rastî hesrê te wê li halê xwe, emrê wan 70 sal û 80 sal, pêşmergên leheng. Gelo ez karim ser wan biaxivim? Hîn ji kalkê min mestir in. Demîr û wijdanê we û exlaqê we rast jî. Ji bo ku em di heqê wan şervanên azadiyê de wek pêşmergên leheng ew ê ku emrê wan 80 sal ez heqê wan di şaş bibim. Na Ez di heqê van insana de nikarim tu tiştî bibêjim ji ber exlaq her insan ji mala xwe û ji exlaqê xwe fêr dibe. Bi rastî yanî. Exlaqê te çi be Qehreman Yezîdî? Qehreman Yezîdî dayika te emrê wê na 65 sal 70 sal e. Di şerê serê kaniyê de ca te birîndar bû, te ca xwe şandibû, bavê te ca te şandibû, zemîrê wê wijdanê wê ya de ka derkev ji vê derê tu li vir çi dikî qurbana te bib. Ya emrê te 70 sal yanî te bib bela serê me Ez rastî bêjim yanî qehreman. Xwedê biraya kasir, biraya kasir. Biborî, ya de te bibe bela serê me, ya de kaş bir derkeve golayê me, ez qurbana te bim me qey ev ev canê min canê we çêtir e. Ya qey hûn jî deyka kulo hûn fedî nakin. Qey hema piçikî ew şeref û hisiyet nayê me ro. Şeref negi namûs e. Hinek tên ji namûsa mir xebera didin. Ji jina mir bidin, ji xwişka mir bidin, ji ca mir bidin, ji hemû tiştê min î pîroz ir ev ê ku dikeve bidin. Heger namûs û şeref di jinê tenê de be, jin ji mir tune. Ji di xwêhê de be xwêh ji mir tune. Yaw axa tenî pîroz çûyî yaw. Axa tenî pîroz dijminê te ser jiyan dike mala te. Bi çi rengî te dibê ez xwedî namûs im. Hema namûs gişkî Qehremanê hêja. Namûs giştik hema ketî jinê diya. Me şaş fêm kiriye. Eqlê xwe bigire. Birayê Kasir. Carna tê ser layfê xwe abê. Abê ya û van abê abê çilo keçik û herê şer bikî. Çilo jin û herê şer bikî. Abê mamzila mirîna. Ê baş e tê bazda daye tê bimaya. Li Ewropa rûniştiye. Abê mamzila mirîna. Ê tu mirî kurê miriyayê got te ne mirî bû te baz dana. Qehreman. Qurban Qehreman. Wezîrê menî ev ê te dît wezîrê menî İslamê dibê wezîrê me jî hebin. Bi rastî yani. Dibê wezîrê menî her tiştî hebin. Ez bi nav nakim kî je heval bû em di civînê de bû. Hevalên menî jin derbas bûn. Menî jin derbas bûn destê xwe yeko yeko dan me. Yên wezîr got geweval ez bi destmêj im. Ji hevala jin re got. Got şêx. Got ma zilam ji zilama destmêj dikeve? Di wê bîr û baweriyê de wezîrê me giriyayî. Got biborîn min nizanîbû tê vê vê bersivê li min vegerînî. Carek di carek min fêm nekir. Birayê Kasir dengê te hat sekinî got şêx çi? Destê xwe da şêx. Erê. Şêx got biborîn destê xwe wilo kir got ez bi destmêj im. Ez hermeta xwe li ber we digirim. Erê. Got şêx bela tu baş zanibi. Got zilam ji zilama destmêj nakeve şêx. Got destê xwe bid min. Qurbana çavê me. Biborîn. Dema ev mewaqifên wilo tên gotin yan gotinên wisa wilo tên gotin. Demîr û wijdanê we û exlaqê we û dilê we çilo radijê. Sibê heya varî ho horî meydan derkev ma ew qasî tu bi xeberê xwe xurtir tu sîlakê zarokekî dixi 100,000 ew ê ji te dikirin. Biborî. Ez ne hatime war wan wan gehê ew ê got xêfa ji bo me bike û û ca te wisa bû xwişka te wisa bû her tiştê tarîf kirin dikaribe rabe wê wê kehrebê pêxe carê dûr biborî kehreba me wextî kehreba dibe yanî biborîn ez naxwazim têkevim wan rewşên teng bijî berxwedana kesê wek te pîroz bi rastî yanî ez naxwazim wîna bibêjim ez bê mala heval qehreman tu ji heq van kesa derdikeve na bi rastî tu ne ji heq van kesa tenê derdikeve û ji yê ê herî mezinê wan jî yanî biborî ez dîsa jî karim wê nabibêjim Heger demîrê we, wijdanê we û exlaqê we birazê, wek îro rojo roja eva eva reş kompla ku li ser serokatî girtin. Bi serok serok serokê Kurda dan bi girtin. Fikira te çi bi bela ew bi. Biborîn heger birêz Serok Mesûd bê girtin ji bo me eynî ye. Birêz Mam Celal ji qebrê derxin ana bibin di hepsêxin ji bo me eynî ye. Do jî min li ser layfa hevalê Kamil got û ez ê ser vê layfê jî bêjim. Rojekî reş wek bênam çûne mala serokatî. Em dibêjin bi erebî blok û bi tirkî em jêr dibêjin perekêt û em bi kurmancî jêr dibêjin kelpîç. Herin blokê mala serok Apo bibînin. Do jî min got û ez dîsa jî dibêjim. Ew serok e. Heyf û mixabin. Ew serokê ku gibilokî wî ji derve bi nezê rêxakirî ne. Ewî pere nexistine bêrîka ca xwe. Û ewî perî nexistine bêrîka Mihemed Ocalan, çaketê Mihemed Ocalan binerin. Yek. Du di, ez karim bibêjim. Ew kesên gerîla tên li vê derê. Em dibê heval me nanê te çêkiriye. Berema we gepekê bixwe dibê heval ez ê çilo vî goştî bixwim. Hevalê me li çiyê nizanim çi dixwin. Em ê çixarakî xweş bidêne dibê heval hevalê min tûtnê vedixwin. Ez ê çixara ew ê vexwim. Ez behsa serokê xwe bikim bi sala jî ez nikarim ser wî biaxivim bi rastî. Ez behsa gerîla bikim û keda wan ew meqeba wanî bi ta û derziyê hatî dirûtin. Heyf û mixabin sextekar in hene, sextekar yên ku ge her pêlavek zarokê wan bi 300 dolarê Amerîkanî nayê kirîn, êrîşî Qendîla pîroz dikin, êrîşîn wan şervanê azadiyê dikin. Demîrê we wijdanê we çilo racê. Wê wek kurekî min birîndar bibe, wê wek birakî min şehîd bikeve. Ez dîsa jî dibêjim ez ne poşman im. Û tu jî dibêje ez ne poşman im û êdî jî dibê. Dema ku em kesê wisa dibînin di wê bîr û baweriyê dibê moralê me xurttir dibin. Wek ana te anî ziman. Moralê me pir bilind e qehreman. Em ê bi daha jî şehîda bidin û em ê bi daha jî qurbaniya bidin. Di vê berfê de birçîne, tazîne, cemede, xew tune, ew tune. Tu morîkê cawan li wî çiyayê garê nehatine qetandin. Her kes ji xweşiyê hez dike. Her kes ji berdaxa biborîn, ji berdaxa şirûpê meyê hez dike. Lê belê ew aşiqê wî çiyayê pîroz in. Dîsa jî dubare wek mesajekê û temaşevanê te ez nizanim çi li ser rûpela te hene û çi temaşevanê te hene. Ez çavê tev de maç 250 300 insan birayê min. Ez çavê tev de maç dikim mesajekê wê nade. Devê kê ve dibe qehreman bela hê êrîş bikin. Mazal got Partiya Karkerê Kurdistan ji şeş heva dest pê kiriye ji wek çîrokê pêxemberan de dest pê kiriye û îro bûye bi hezaran. Bi milyona. Em nema ditirsin. Me kefenê mirinê çirandiye. Me kefenê şehadetê çirandiye. Bi rastî yanî. Bes çi bitirsin birayê me. Sed heyf û mixabin. Berê ditirsiyan. Berê me xwe vedişart. Tiştin hebûn wek ana wilo tê bîra min. Ez do çûme ne do pêr ez çûm navenda çand û huner. Ez li wê derê giriyam. Ferhadê Merdê rûniştî bû, Heval Baran rûniştî bû. Te dît ev hevalê me. Heval Kasir ya te xêrê em şad dibin tu digirî. Min got salê 2005 û 6 û 2000 tên bîra min. Dengê matorekî dat me xwe wisa dikir. Îro roj em dibê îro dengê Apo bilindtir ji do wê sibê bilindtir be ji do û ji îro Dayê rabe bilîlîn, şehîd bi xwînê xemilîn. Ez îro serbest û serfiraz dibêjim. Ama berê min nikarîbû. Ez diçûm min li derîkî dida, min digot ji bo Xwedê perwerda me heye yan vê komê em şewa yanî wê wî tiştê xweş ji vî miletê xwe re bidin xuyanîkirin. Sed heyf û mixabin. Kêfan wan kesan nayê bi rastî yanî. Kanî ew rojên ku gemar bi ser me dihatin, rejîmê em pêçand di 2004 de me tu kurdewar li vir nedîtin ji xwe pêve, kes neket zindana ji me pêve. Namûs û şerefa me li Şeb'ayê, li Muxeyem Yermûk, li Şamê giştî ew qîzên ku wek gula bûn, sor nekirana, lêvê xwe jî sor nekirana, ew li febrîqê xwe nedişixulandin. Qey demîr û wijdan û exlaq bi wer nema. Îro roj du dolim. Bibûrî 2000 metre ji rejîmê re mayê di Hesekê û Qamişlo de 2000 metre. Qamişlo û Hesekê 2000 metre tê dimayê. Rejîm tê de yî. Te wê dorpêç kirî. Tu nan bidê, tu nan bidê. Tu nan nedê, tu nan nedê. Tu çi bikî, tu çi bikî. Tu çi nekî, tu çi nekî. Qey nayê bîra te gogî tu diçû mala Amûdê. Em jê re dibêjin mala Hisênê Mecûn. Medresa zimanê Kurdî bû. Hûn bi dizîka di nefer diketênê her du saeta hûn fêrî zimanê Kurdî dibûn. Em wan kesa jî ser tilîka dijmêrin. Îro roj heyf û mixabin tu bi dizîka di zimanê erebî dixwîni. Ev wijdan û demîr û exlaqê we ye. Hûn sûretê Beşar el Esed hûn di şar'e Amûdê bilind dikin. Ev ev exlaqê we ye. Ev exlaq û mebadi û ehsasiyeta we ev e. Em ne hatine şiarata li ser vê rûpelê bavêjin. Heqîqet li ser wecê erdê îro dilîze. Hûn li ser Facebookê xwe û li ser vê sosyal medyayê hûn bi me ew dikin. Ez tu carî nabêjim Başûrê Kurdistanê ji bo min dijmin e. Heger di neqeba Partî Demokratî û Partiya Karkerê Kurdistan de ew ê hebe ew karê wan e. Bibûrîn ew siyaseta wan î pirî hişk e. Dibe ev bê ew derewa dike, dibe ev bê ew derewa dike. Camerê başûriya dey nakin, êgo dey dikin ev ev şilatiyê şilatî ne şilatiyê ku jema baz dayîn di roja xîret û şeref û namûsê de xîret tek şadîn baz dayîn ev şilatî ne. Camerê başûriya ti kes dey nake birayê min. Bi rastî jî min başûriya ti kes nedîtiye. Kerem ke birê bibûre min tu bi şekir qut kirî. Çavê min in. Berzanî Me ne bi sînga van kesan nas kiriye û me ne di riya van kesan nas kiriye. Bibûrîn. Partî Demokratî Kurdistan me ne di exlaqê van kesan nas kiriye. Dema ku ge li Osman Sebrî me ro binere, li apê Osman Sebrî ku navê Apol min naxwe li te dixwe. Ev ji Ocalanê mer dibêje serokê me re. Dibê navê Apol min naxwe li te dixwe. Tu ap e. û tu serok e. Ew hevserokê Partiya Demokratî Kurdistan ya Sûriyê bû. Li cem serokê min şehîd ket. Goristana wî li şehîdlika Dirbêsiyê jiyan dikir. Ew Partî Demokratî Kurdistan ew e. Bibûrî. Ne Partî Demokratî Kurdistan bûyî bi not rengî. Partî Kurdistan em bi rengekî nas dikin. Her kes bûye Partî Demokratî Kurdistan. Ji min re ne gelkî derd e bi rastî yanî. Ez partî Şêx Ahmed jî bûya Şêx Ahmed jî bûya Partî Demokratî Kurdistan. Her kes wê bibe Partî Demokratî Kurdistan wê wan gavê xwe li ser vê kedan pîroz bavêjin. Biborînin em reş û spî ji hevdû nas dikin. Em wek mesela mesela Kuribeşkê û mesela Keroşkê me me her tu ji hevdû derxist. Em nema Kurdê salê heftê ne, em nema Kurdê salê 75 ne. Di wê bîr û baweriye de bin. Ku ge Partiya Karkirê Kurdistan dijî Kurdewariya xwe bişixule, berê her tiştî ez ê navê partîkê ji xwe çêkim ku gilvan navê van partiya tune be. Ji ber demîr û wijdan û exlaq bi mer nemayê kî. Dema ku min got mala serokê me di xiliyê te gelek camêr bi mer derbas bûn dema em çûn mala serokatî. Ya min got belkî ana mala serok qesrek bi, vîlak bi, belkî ewek bi. Dema em çûn mala serokê xwedî. Yani bi rastî Bi rastî ez ana dibêjim kela girî dikeve qirka min. Bi rastî yanî ev mala serokê min e. Serokê 40 milyon Kurd ya ne 40 20 Allah Allah. Ez ê çi bêjim? Hûn êrîşî wî jî dikin, hûn gotina jî li ser wî dibêjin. Em pir pê mezin dibin bi rastî. Bêjin. Heya ji we bê bêjin. Bin dua, bin dua, gotinê wan bin dua. Gotinê wan bin dua birayê me. Qehremanê min ê hêja. Em camêrê wek te dibînin bi rastî him em kêfxweş in û him jî dilê me li ser we dêşe bi rastî em zanin ku hûn pir diqeherin. Ez çavê te û keda te û keda hevalên wek te bi rastî yanî. Keda me nine birayê me ked keda we ye ked ked ne keda me ye rihê min. Ked ne keda me cihê me germ e û nerm e û xweş e û beradê me tijî xwarin in tişkî ji me kêm nine birayê min ked keda we ye. Yanî bi çend gotinê xwe û çend ştegalê xwe ez hêvî kim ê wek we nebe keda we. Keda me ne li Ewropa me ti kes nebe ked. Em karkî dikin tiştê ku ji me hat ket ser milê me, me kir birayê min, got em jî mêrxas bûne û em jî wek we leheng bûne, ma hûn jî karin bên Elmanya birayê min. Lê wan nexwest û naxwazin bên. Lê em ê wek me hemiçka me baz daye. Lê hek min baz da jî ez ê di hedê xwe de bisekinim, ez zimanê xwe dirêj nakim. Te fêm kir. Bijî, bijî. Te baz nedayî qehreman. Gelek dost û heval yên ku derketine ji salê 1990 not û pênca eger em ê bibêjin ji du hezara bê temam ti mişkila wê nîne. Yanî du hezar û ya û 15 tu çû ya û 16 tu çû hermetekê ji vê axa pîroz re bigiriya. Rojekê ji rojatê vegere vê axê. Rojekê ji rojatê vegere vê axê. Dema gogana rojava bikeve ev hikûmeta xoser bikeve ya te çawa derbasî vî bajarî bibî ya ê te gelekî pêşxat bibe. Wa li Efrînê binerin. Mîneyê mîne. Rêzgarkirina Efrînê nêzîk dibe delalê min. Yan serê kaniyê nêzîk dibe. Di wê bîr û baweriye de bin. Ez yanî tiştin hene em naxwazim bibêjin. Yanî hevala çilo soz dayê wek heval Rêdûr Xelîl, wek heval Mezlûm Ebdî, wek heval Aldar Xelîl dibêjin kî 2021 Efrîn gerek vegere hemêza xwe, wê vegere hemêza xwe. Ka min erin ji wan qarîşî me wê çi derkeve? Yên ew ê nêvî bi nêvî ji me dixwazin. Te şehîdê te tune ne, berxwedêrê te tune ne, leşkerê te tune ne, tenê tenê gerefêta te yê. Ez wê gerefê te jî hemêz dikim were. Bes dev ji çetetiyê berde û were. Ez vê yekê ne bi te re, ez vê girefetê hembêz nakim, ez ê vê girêfatê dalqînim. Bawer bike Bela dev ji çetetiyê berde, bela were. Bawer bike. Fîşeka min sînga wî dinare qehreman. Fîşeka min sînga wî dinare. Birayê min e. Bi rastî yanî. Me carekê tecrîbe kiriye em nakin du car. Em nakin du car. Bi min mabê, bi min mabê ez nahêlim ew ê xwediyê wê girê Fatê li wê Rojavayê bijî. Bi min mabê. Bawer bike ji xwedê. Çavê te maç dikim kezim. Ez jî çavê te û çavê temaşevanê te. Sed heyf û mixabin. Gelek silav ji te tên birayê Kasir. Tu nav nabîne gelek silav û gelek rûmet û gelek başî û xweşî ji te re nivîsin heval, birader, bi rastî. Û tu zanî safhayê me ku em vedikin, em rûpelê xwe vedikin, rûpelê camêrtiyê ne yê başiyê ne yê rastiyê ne em bêexlaqiya nakin bi tu kesî re. Lê yekî ku hat cem Qehreman Êzîdî mala Qehreman Êzîdî birayê min Yekî exlaqî çilo bê wî exlaqî bersivê werê dan. Mala te nî pîroz e. Ne mala te tenê ye. Wa malek di ser serê te re yî te ala YPG daniye. Tu şervanekî YPG'ê yî. Ê gi wê alê datîne bi qesr wê alê ye. Axaftinên ne baş ji devê me dernakevin bi rastî. Eger sextekarî ji devê me derkeve em ne hezkiriyê wan gotinên şaş û sexte û ewê ne. Em girêdayî axa pîroz in, em girêdayî şehîdê xwe ne, em girêdayî serokê xwe ne. Ez dîsa jî dibêjim wexta ku em ji dil û can dibêjin, erê em ji dil û can em bi rastî dibêjin. Xeta Berzanî yê ku diparêze em in. Xeta Qadî Mihemeda diparêzin em in. Yên ku Şêx Seîda diparêzin em in. Yên ku Qasimlo diparêzin em in. Û yên ku xeta Mezlûm û Egîda diparêzin em in. Û yên ku şervanê Avînan û Bestayê û Herekolê diparêzin dîsa em in. Em in, em in. Yên ku ji ber şera nareve em in. Yên ku bi teyara û bi her tiştê xwe nî giran li me dixe em in. Em in bi rastî em in qehreman. Yanî ji bo me Kurda ti cudatî li cem me tune. Ew kesên ku ji xwe re dixwaze masîkî di wê ava şûlêr dibigire ew ne em in. Hûn nikarin me bigirin. Êrîş bikin, xebera bidin, çi ji we tê bikin. Hema ê me ziwan gotina ji bo te nakim. Êrîşî namûsa min û şerefa min bikin. Ti mişkile ji bo min tune. Û ji bo malbata min jî tune. Û çê nabe kes jî ser min bixeyide. Bes hema nêzîkî şervanên azadiyê û şehîdê Kurdistanê û seroka nebin. Hûn çi xebera ji bo me din bidin. Sîngê me ji bo we fireh in. Qehreman ez çavê te û temaşevanê te û ez wê keda te dîsa pîroz dikim. Dîsa ji bo te ez dibêjim te bedêla me re destê yadê û ya bo. Ez çavê wan man dikim. Ca te şehîdan nemire bi rastî şerê serê kaniyê diyê vê dawiyê de şehîdan nemire ji bedêla me here destê wê. Qurbana çavê te soz te soz bidim ha. Erê belkî hinkî ji bo we zehmet be bes bo min ne zehmet e. Ez se carî jî pê serbilind dibim. Erê. Te rihê min î, tu dilê min î kezeba min. Em gelkî kêfxweş bûn ku tu tevayî me bûyî û te besa me bêtir bi ronî kir, te xweş kir û geş kir û gelek silav ji te re tên birayê min. Em spasiya we dikin. On, on şêr in. On temam in birayê min. Em kêm in. Ê Ewrop birader Em bi we hene. Em bi we hene. Biraderkî nivîsand Ehmed Mihemed got birayê qehreman em em jî tim û dayim em li muzaherana û li mesîrana û li idrab an taam û nizam çi birayê min qurbana çavê te. Tu bi şev û ro li muzahera bê û tu li mesîra bê û tu bi şev û ro tu di birçîbûnê de bê birayê min ne wek saetkê saeta ku ev miletê me û yan şervanê me li serê wan çiya şer dikin û kar dikin û rihê xwe danîne ser kefa destê xwe birayê min. Hurmeta min ji her însankê welatparêz re heye ku li vê li Ewropa jî li mala xwe rûnenişe ji bona welatê xwe kar dikî. Lê em çiqasî jî bikin em kêm in. Çiqasî jî em bikin em ne berberê saetkê ji saeta wan in. Biraderkî dij mir divîsan Kemal Tixûbî. Yanî çi mana gotina te ya ev ê baz dayîn. Birayê me di roja xîretê de, di roja şerefê de, di roja qewamê de baz dayîn, li mala xwe rûniştîn û ne seb û ne heb elaqê min ji wan ne. Serê min wan aşê. Lê ê gotê ser van malpera zimanê xwe dirêj dikî. Xebera ji keçikê me yî şervan re didî. Bi namûsa şervanê me diştexilî. Û tiştê tu himbarî kê stûyê şervanê me û dikê stûyê şoreşa me. Ez ne'letê û sed ne'letê li wan tînim. Û êwe qehreman Êzîdî her werê hebin li hemberî wan, di sênga wan de tilha xwe bikin çavê wan, wek wê roja ha beriya di roja min çilo herareta yekî ji wan bir hezarî û min hişt got çilo ji eyarê xwe derkevê û bipeqê bi gotinê xweş, bi ştexaliyê bi hurmet, lê talî wî xeber ji min dan û gotinê bêexlaq ji min re gotin û xeber ji malbata min re dan, di çavê wî de wî mêranî kir. Lê belê baz da ji ber qehremanê Zînî nema zanîbû cewaba min bidê. Ne me karîbû teqinî. Ez hemiçka jî ber feylesûfê wan jî bin li hemberî qehreman Êzîdî. Kerem ke birayem bibûre. Ferhad Kurdî ser çavê min birakim. Bijî bijî wî sebra tenî mezin. Bijî wî dilê tenî mezin. Tevî ku wan gotinê çewt û ew ê ne baş ji bo te dibêjin, bi rastî bi ew qasî wilo tu kêfxweşî û bi ken û bi henek û tu bi wan re jî derbas dikir. Wê bîr û baweriya de got sînga xwe dibiteqin. Bela, bela qehreman bela. Bela, bela bîna te fire bû wek wê ala pişte. Bela bîna te fire bû wek wê ala pişte. Em xwediyê kedê ne û em xwediyê sebrê ne. Ez dîsa jî dubare dikim. Heger demîr û wijdan û exlaq hebe bes xêfa tenê nekin. Derkevin, ji mer bê şaştiyê we ev in, tiştê wenî ne rast ev in. Temam. Li mo hemêz bikin. Belkî hûn me tevlî xwe bikin. Bes ema gotina gelek însan hene li me guhdar dikin. Dijmin, sextekar, sîxwir. Ew kesana guhdarî me dikin. Ya bêl ez hiş we bikim ya. Bêlim bêlim bi rastî bêlim ez hiş we bikim. Hûn xebera û axaftinê pîs û sixêfa dikin. Hûn min dûrî xwe dibin û bi sedan wek min belkî ana 100, 200, 300, 400 di vê rûpela qehremanê hêja de ne. Belkî ew jî nêzîkî we dibin. Derkevin wek me wilo biaxivin. Bê em birayê hev in. Ya wan ne birayê hev in ya bê tu Kurd ê. Hema bê tenê bê ji bo me bêj. Hema hûn li ser wê axê mane. Bi seda van li vir hene hevalê Partî Demokratî Kurdistan li vê derê kar dikin. Hevalê Yekîtî Neştîmanî Kurdistan li vê derê kar dikin. Li ser vê axa Rojava. Ema ema hemû hevalê me nema. Ema ber xwe didin. Heval Qehreman ez dema te zêde nabim. Dema me te xweş kir û te geş kir. Te dema min xweş û geş kir birayê min kêfa min gelkî hat bi rastî dilê min de bû min xwest te îşev derbas kim em wilo berfera em hev re biştanin ji ber ku du cara tu tevayî layfê bûyî layfa min tim û dayim qot bû di ewa bi te re ez gelkî kêf xweş bûm birayê Kasir. Ez lêborînê heger tiştên şaşî ji min derketin ez lêborînê û heger hinkî ew jî bû ez moralî bûm qisûrê me pir efû bikin. Ez têm çavê te û ez bejna xwe li ber mêvanê te ew dikim hûn cê rêz û hurmetê ne. Şeva we bimîne xweş û geş ez têm çavê te çavê temaşevanê te tu bimîn xêr û xweşiyê di cem xwe bigir qehreman. Ser çavê me, ser serê me birayê Kasir, çavê te maç dikim, silav û rêz ji bona te jî û gelek spas ji bona tevlîbûna te birayê min. Gelek spas rihê min. Ew delal Yaman Mehmet ka bira me re werê derkeve û jî kamera şandiya kam das Licht bei dir ist zu hell. Ez zanim bira û mam çawa bikin. Em ê ha halo bikin. Halo, halo çawa çêbû? Tobe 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 Ferhat مو مسلم أنا أرد أن تحب الموضوع السهل قول إنك تركي وأردوغاني وسترى يضربون لك تحية براك يمان مشترشان قوميتان يمان مشترى كاميرا شان مامۆستا خۆرشید کاترڤێدی ڕەحیم کا کامیراکەش مەرە بشینە ئەم تەژیرەکەی دیکە بشانم برایەمان کامیرە نەگاتە مامۆستا خۆرشید حسێن مستەفا ئەمل بەنداتە نەبرایە کامێرەش مەرە بشینە تام کێدی کە بتەژیرە بشتالن و ئەمێ بەرنامەجێ خۆم داوی بکن مە بێریا تەکریاوا شەغالیەتەی خۆش شتەغالیەتەی گوندی ولۆمان بەشەراتە خۆشە شتەغالیەتە خۆشێ گۆتنێتە خۆشێ یەمان من دیسەش تەرشاندراو کامیرە هالو راژی هالو طرف کی راژ تەلەفونە خۆ. برامێ کامیرە ژمڕ بشینێ باێ بریندار باێ بریندار باێ بریندار نان بیرادەر باێ برادەر مگۆ بابو باێ بریندار مگۆ بلکی عەبدەڵڵە فسڵ بێ. Wego Şêx Ehmed Layîf e, kî ji wego Şêx Ehmed Layîf e? Kanî heram be wî nabînim. Şêx Ehmed karê Layîfê çêke birayê min. Karê Layîfê xwe çêke xem nake serê me pê nayêşê lê heval xeta sor. Xeta sor in. PKK xeta sor a. Min şêx re gotiye hek şêx ij min û xwe bike ne me dêkê. Lê got ij min û xwe neke bixwazê nava min û xwe xera bike. Biraw bavê lava ser çava. Ez û şêxê hevde ew bikin. Li vê dinyayê li wê dinyayê ez û li hemberî hev derkevin. Û li vê dinyayê jî zê karin be, li wê dinyayê jî zê karin be. Li vê dinyayê jî jê xweşiktir im û li wê dinyayê jî zê xweşiktir im. Carê wate zeman jî kim xwe ke mamoste Xorşîd wextê yî dinê ya ne valaya ji min re nivîsê yî bê ez ne li malim camêr yan jî ez ne vala me xem nakê em te qebûl dikin biraw. Çavê we maç kim tirda û sipasiya birakê xwe Kasir jî dikin. Got birayê me Kasir jî bi rastî bernama me îro xweş û geş kir. Tobe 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 toba wa min colê A kezeb Tu li ku dî reho? Ka kamêreke ji me re bişiwir kêlikê derbas be. Nehatiye kezeb kaydê bisekine. Kaydê. Na wala nehatiye kamêra nehatiye reho. Ê baş e keza baş e dekal hêviya te bim. Birakê Xorşîd abim kamêra ji te şan hebim. Êvar baş. Êvar baş mamosta Xorşîd. Tu bi xêrê Xwedê hatî birako. Koy ser serê Tu çawa tu kudê bûyî vî qasî? Elmalê. Rojê lazimiya got tu ji me lazim bê tu xwe nake şevê de tu ji me lazim bûyî me tu nedîtî. Şevê dîtir min weşanek çêkiribû. Ji ber wilo tu westiya bûyî tu teebî. Erê wala ma yaxî ma ma bi Xwedê mû bi zimanê me bihat qirka me ziwan Weşana te xweş bû weşana te bi rastî jî me ewê xwe kirin guhê xwe ber şixul de ji xwe re lê hise. Lê hise bi rastî kêfa min ji gotinê te re tê. Tiştin hene carna tu wilo qurmiçînê bi ser hev de tu bi ser hev de ew kê lê xem nake wek mesela em wilo em jî em jî qurmiçîn em ser re qemêzin em bêxem nake mamoste Xorşîd. Nembane wê rojê wê rojê min got min got tiştin hene li ser me ferz dibin em bêjin em xwe jî belkî jê nerazî bin lê em mecbûr in bêjin ji bo wî meslehê û ez ê niha jî ji te xalîkê ji te re bêjim ne bi dilê min e jî bi xwedê ne bi dilê min e lê ez ê ji te re bêjim ji ber ku ez te mû dikim û dilê min bi te ve ye jî bi xwe ve ye jî û bi vî miletî ve ye jî. Yanî ez bi hêvî me ev piştegalîkê hinekê bi gelekî gelekî biçûçiktirin li li ber tişta ku çêd bê. Îro îro ew serkeftina pîroz ya ku dara de çêbûyî, ew şikestina ku dijmin şikestî, ragihandina dijmin hemû ketiye hevdû de, dijmin yanî nema zanê bi çi awayî derewa bike, em hatine we vî sixêfek kirevî wî vî sixêfek kirevî. Sixêfê ku ji te re bûyî hemû ji min re. Bes li ser li ser wa serkeftina biştexle çêtir e. Li ser wê wa pêvejowa biştexle çêtir e. Li ser wî karê pîroz biştexle çêtir e. Wallah çêtir e. Yani evna evna ne yani yani ez rabim kesekî bixime mijar û nehêjaye ku bibe mijar ya îro şervan xwîna xwe dirjênin îro serkeftina dikin îro guhartinekê dixine nexşereya siyasî û ya coğrafî de jî Yani xerîta coğrafî û ya siyasî li deverê tê guhartin bi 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 zend û milê ba xort û keçan. Ev qadiriya li ser va xort û keça disekinê em tenê mixabin em navxwe xwe ve mana evî sixêf kirevî û evî sixêf kirevî. Mamosta Mamosta Xorşîd baş îne niha çi di navbeyna partî û rêxistina çê dibê ew tişkî ji mamosta re em nizanin. Te fêm kir. Lê ev ê li va dera li ser Facebooka fitneyê di navbeyna milet de çê dikin û min got min got ew ê ku kirasê Berzanî li xwe dikin û ne Berzanî ne. Heger Berzanî bêje wan heyvê 20 euroa jî bidin, alîkarî ji bo na Berzanî bawer bike ew ne mustehid in 20 euroa jî bidin. Bes navê Berzanî ji xwe re din îstîmalkirin, din şixulandin ji bo na fitneyê di navbeyna miletê Kurd de kar bike, bidin şixulandin. Xwedê keko keko heqê vê dîayeta ku ji xwe re dikin taban ji her yekê şexsê xwe re dike kî bê jî çi Apo çî bê çi Berzanî bê şexsê xwe re dike Got heqê wê nake, heqê wê nake Yorok ba jî nedikirin ev tişta hinê got. Got heqê wê Yorok ba ne jî ya. Nedikirin ev tişta hinê. Bi hezarê kara ji te tê xwestin, ji te tê xwestin ku tu bikê tu tenê hatî ser vê va weşana wela PKK wilo, wela simbêlê serokê wê wilo, wela şervanê wê wilo, wela baweriyê wê wilo. Yexî yexî tu ne ji bo PKK çêbû. Wela tu ne ji bo PKK çêbû. Û yê PKK jî ne ji bo Berzanî çêbû. Dijminê te, dijminê te yanî yanî darî çavê vê qadî Mamosta Xorşîd, ya bi Xwedê ji terefê ji terefê wan dilxwazê PKK ve me nedîtiye xeberkirina ji pêşmerga xwe bikirina keçikê gerîla û xeberkirina yanî serokekî Kurda yan jî rêberekî Kurda yan jî ewkî Kurda. Bêexlaqî ji serê 99% ji wan derkeve birayê min. Yani heqîqet. Yani ez tiştekî bêjme birayê xwe. Ez ez adeta min e tebîetê min e. Yani jiyana xwe ya civakî de jî ku min dît birakî min û kesek pev diçûn yan Qur'amekî min û kesek pev çûn ez diçûm şeqamek li vî dixist şeqamek li vî dixist sêfek dikire vî sêfek dikire vî yani her du kaweke hev du yani tenê ji bo ew mesele çareser bê û mestir nebe. Ezanim, ezanim di her bûyerê de û di her gotinê de û di her qerebalixê de yekî gunehkar heye û yekî heqlî heye. Ezanim vê tişta hinekê. Lê carna jê, carna jê yanî li ser me ferz be ku em tiştên neheqî jî bikin ji bo tenê em tiştekî çareser kin. Carna jê jêkirin beter beter çareserî ye. Elbeter çareserî ye. Çiqa nexweş e lê çareserî ye. Yanî tenê tenê hêviya min em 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 ser va tiştê pûç nesekinin. Evî wela sixêf kir. Ez dibêjime te ya bo sixêfê go gotêne ji bo hemû kara bila ji min re bin. Bes dev ji wa berdin, dev ji wa berdin. Em ê li hev de bar bikin barê te giran nabe çima êşta. Ez û te û Hesen Hamid û Şêx. A bara mezin li ber Şêx re bê, bego Şêx e. Ne yani yani qasda min ev tiştê hinekê em ser nesekinin. Wallah îro yani niha ji were îro tişta gara de şê bûyî zanê ev munatafeke munatafeke di dîroka Kurda de. Tu zanê go go Ereb û Ecem û Tirk hemû ketine hevdû de. Tu zanê go Orient îro bernamecek çêkiriye mixabin bi ji xwe ve yekê elesas Kurd anîne ji bo berevaniyê ber Kurda de bike û ber doza Kurda de bike. Yani agir ketiye wa de xwê ketiye wa de xwê ne agir. Ê bêje pirsa min ew bû mamosta ev ê got wilo ser van Facebooka wilo dev tavêjin PKK min got çiqasî û nifira û nebaşiyê ji PKK re dixwazin PKK bêtir bi ser dikeve, bêtir bi hêz dibe, bêtir baştir dibe, bêtir ferahtir dibe. Kerem bikin anî birayê xwe yê Erdogan bikin û herin wan çiya şerê şervanê PKK bikin. Bila xwe ji Facebooka vekin wan Facebooka Ebu wê roja wê roja ev şexaliya hinekê min got yaxî min got min got hûn wilo li me dikin em hemû bine axoçî. Min got kesên hene wilo li me dikin em hemû bine axoçî. Yanî ji bo çi wa xistine dijmin ji xwe re. Yanî heke ta heke taatufan bê, exlaqiyen bê, gez ne bawer bim bi bi tiştê got terhên rojî ez ê bime guwara. Yanî ez dibînim ez dibînim kesekî neheqî li wa dibê. Neheqî li wa dibê yaxî. Ev qa te'ba hinekê, ev qa îzayê hinekê, ev qa çûn watanê, çûna hatinanê, ev qa tevgera hinekê taliya ser de werin bêjin xayînin û xwefiroşin û li serê çiyê hewa va dû dikin û daçû dikin û daçû. Ev çi iştexalî ev çi mantiqa el felsefe el kelbîye û û ez tê aldar derxim kerekî lêy me berê. Yani iştexalîn hene merov xwe nan hê wa iştexaliya bêjin. Bi serê min ne bi serê te, bi şerefa biratiyê, bi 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 tişta herî muqeddes. Îro ez bi hunermendekî re ştexilî me, ewî hunermendî ji ber va ştexaliyê nexweşiye ser Facebookê newêriye ku derkeve ku em karibin semînarekê çêkin yan heflekê çêkin ji bo vê serkeftina ku îro di gara de bû. Newêrî bû derkeve. Tê bakira me. Ma ez ne hunermend im. Te yê bakira min ma qez ne hunermend im bravo. Ez ê bihatima. Te yê bakira min ma qez ne hunermend im. Ê hunermendiya te jî weka weka elama min e weka sehafiya min e. Sehafiya min e. Çima birayê min çima? Ka were were ka li stran kişter bêjim û hunermendê got dibêjin ka ya bo bravo ber bên miqabilî me. Camêr çavê wan maç dikim heneka kim. İnşallah her her serkeftî bê û weka min gotî yani tiştên hene tiştên hene gelekî giring giringtir in ji behsa xalîkê kelefa jî wela evna xayîn û xwefiroş e sindîlî dîn daçilon in sindî daçil yani yani tu tê bi navê bi navê rêberekî diştexilê bi navê kesekî kesekî ku ku heta astekê heta qonaxekê yani kurd bi navî jî dihatine naskirin. Nû hatî Îsayê dihêne wî kesî ye Wellahî yê ku sixêfa bike Apo, Îsayê dihêne Apo ji ber ku yê sixêf li Apo vegerin. Ma ez îro ez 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 bêjme te ez îro bêjme te wela serokê te pîs e. Tu jî nabêjin serokê te pîs e. Yani ev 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 adaf el îman ha. Ev tişta herî sivik. Tê bêje wela serokê te pîs e. Ê vê ji bo çi zêwê Îsayê dihên me xwe. Ez îro sixêfa bikim haşa haşa ez naxwazim kesî bi nav bikim yani sixêfa bikim Sîn min nas kîja bê ew jî ez xêfa kin ya mena tu min namûsa xwe neparast min diya xwe neparast min xwe xwe neparast wextê ku ez xêfa bikim alem. Eh ber namûsa heger bi namûs bûne namûsa xwe biparastine birayê min. Ne ez bêjim bi giştî bi giştî êgo êgo namûsa wî li cemê buha bê û û bi rûmet bê behsa namûsa kesî û rometa kesî û rêza kesî nake. Wilo na. Yani vêce vêce em tên xeyû em hevdû ketine û ev dijminê me pîla û komplo. Niha bela xwe bela xwe bela xwe ji wan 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 wek mesela xerbiyê me bêjin bela xwe ji wan barûta veka. Niha ji bona Garê tu çi bêjî? Serketina Garê birayê min. Silav û rêzê min ji Mam Zekî û ji Mam Mêrxas Amûdê re çavê we tev de maç dikim. Ê ku silava ji me re şînin, silava ji birakê Xorşîn re şînin. Çavê we tev de maç dikim. Hene telîqat bi rastî pêşiya nederketin sekinî bûn. Çi kesê ku silav şiyandiye Hemî silava ji te re şîn, hemî çik hebe silav û rêz ji bona siyasetmedar Xorşîd Mistefa. Tu jî kenê xwe dikî. Allah xirab bike. Na Elî xalo çavê te maç kim kizim. Rihê min bi rastî jî yanî Tu zanê tu cihê tu cihê tu cihê hurmetê rastî ji te bêjim. İnsan kî dilxwazê miletê Kurdî, dixwazê yekîtî di navbeyna miletê Kurd de çêbê, dixwazê başî di navbeyna miletê Kurd de çêbê. Layfê gotibekê, besê gotibekê, heme bi hurmetên, heme bi camêrîna, heme bi qencîna. Yanî bêhna camêriyê jê tê karê heta insan kî wek te got carna tişna qurmiçînê jî yek karê daqurtîne ser biqevêzê, yek bê ev xêrê xwazê. Lê evê halo birayê min yanî ji xeynî şer û belbelê û fitneyê bê bêxîretiyê nakin zêdetir tişkî dijwana ye. Vê cemê bên ser mijara xwe ji bona garê re. Na me got me got vê deyne alîkî em ê bêne ser serkeftina îro di gara de bû. Yani wextê ku ez bêjme te ez bêjme te munatafekî tarîxî ye munatafekî tarîxî ye yani yê qonaxeke nû dest pê Em karin bêjin berî gara û piştî gara. Te fêm kir berî şerê gara û piştî şerê gara. Yani yani hate guhartin rewşa Kurda hate guhartin hate xuyakirin ji dijmin re ev kesê hinêkê amade na ji bo yî qurbaniya ji bo yî berxwedanê ji bo yî li ber xwe bidin hate xuyakirin ji her kesî re ev kesê hinêkê kevirê xwe ber xwe de neberdana û doza heqê xwe dikir. Yani îro her kes dibêje ev kesê înfîsalî ev kesê înfîsalî. Mana daxwaziya xeyo daxwaziya her Kurdekî îro serxwebûn û azadiya. Ma înfîsal çi ye mefhûmê we? Taban em nabêjin înfîsal. Yê me em dibêjin serxwebûn, îstiqlal yani em dibêjin. Teyib wextê ku daxwaziya te, doza te serxwebûn e û îstiqlal e. Mana wa dijminê te bi wa bi nav bike înfîsalî. Çima tu yeqîn nakevî ne wela ew înfîsalî ne û dawa serxwebûnê dikin û dawa azadiya vî miletî dikin. Yani tu zanê gihana kesên hene gihana astekî ino ez bêjim tu apoçiya weke hebûna qîma wa nayê. Qîma wa nayê ino ez bêjim yaqî hûn herdu bira ne yaqî. El we meyzên moke bira cudabûnê navê nawe bê tu çilo me dixê weke wa nakê. Ê wextê ku tu vê ştegalî ez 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 mecbûr dibim ez ez bêjim wela wela bêje yani carna jê mero hingî hêrs bê hingî hingî tê dagirtin mero bêje şekala şekala wê berxê de hêjayê ta. Ev gotina te heqanî ye nin heqanî ye? Gotiwan û apoçiya bikê wek hev. Niha niha nem gotin min got gelek tişt gelek carna jê jêkirin jêkirin çareserî ye. Elbet ev çareserî ye. Di warê siyasî de ne her tişta ez dixwazim ez karim bêjim. Niha wê roja hinekê min min gotinê berêz Aldar Xelîl şîrove kir. Min got gotinê berêz Aldar Xelîl hemû rast in 100% ez pê mutefik. Lê di warê siyasî de ez Ez belkî 50 sedî jê pêr ne mutefik im di warê siyasî. Tiştên hene, tiştên hene yanî yanî divê îtîbarat li cem yekî bin û û hisabat li cem yekî hebin heta yek gotinekê bêjê yan yek gavekê bidê bê bandora vê gotinê, bandora vê gavê, bandora vê rastiya ku ez dibêjim bê çi ye. Ku bandora rastiyê xirab xirab vegerê li ser min û miletê min û dozan de bi cehnima wê rastiyê kiriye ez wê rastiyê nadim. Ez ê derewekê bikim bikevê xidmeta miletê min de çêtire ji wê rastiyê ya qehreman. Ez wilo siyaset ev e siyaset. Siyaset tê şilo karibê her tiştî bi wesfênê ji bo salihê xwe û doza xwe û doza miletê xwe. Alî Xalo ez baş im ruhê me Alî Xalo çavê te maç kim. Gelek spas ji bo na mamostê hêja û delal siyasetmedarê Kurd mamosta Xorşîd Husên Mistefa bavê hemû em gelkî kêfxweş bûn bi hatina te jî birayê min û çavê te maç dikim. Ez jî zê hêdî hêdî bi dawî bînim di xîtamê de em xatirê xwe her du em ê ji em ê ji temaşevan û guhdaran bixwazin birayê me. Kerem bike tu pêşî xatirê xwe bixwaze kezeb. Û saeta we xweş û ez yanî hêvî hêvî qencî û hêvî bêhna fera û hêvî ku em karibin hevdu îhtîwa bikin û û mero wa kesê erzan me nexwe mero nexê mijar. Ji ber ku îro tiştekî giringtir heye. Îro îro şervan hene xwîna xwe dirijên. Îro îro dîrok tê guhertin. Îro qonax nû dest pê dikin. Îro nexşerêya siyasî û cografî li Rojhilata Navîn tê guhertin. Yanî divê em ser va tişta bisekinin. Em ne ser wela yekî sixê bikire xorşîd yan sixê bikire qehreman. Tiştekî pûçik e keko. Her yekê ji me ê temenê tişta gotkê bidê. Temenê temenê wê tişta gotitkê alem sixê fatkê. Tiştekî tebîî ye. Vêce wê nexe mijar, wê nexe mijar ji ber ku gelekî erzantir e himberî va tedhiyata û va qurbaniya û va şehîda. Silav û rêz hûn mînet xêr û xweşiyê de û. Gelek spas, silav û rêz, gelek spas ji bona guhdara çavê we tev de maç dikim ku ev wext me re derbas kir. Ji bona mêvanê min jî birakê me Xorşîd û birakê me Kasir û hemû guhdarê Gul Mehisan Çavê we tevde jî maç dikim û gelek spas ji bona hurmeta we jî ji bona silavê we jî. Şerê Garê bû şerkî dîrokî birayê min û ê bimînê dîrokî jî û her û her miletê Kurd ne ew miletê berê ye, miletê Kurd ê bi ser kevê, miletê Kurd ê pêş kevê, miletê Kurd natewê, nakevê, naşkê, namirê. Ji ber ku miletê Kurd xwediyê wê axê ne, xwediyê wî çiyayî ne bi hezarê salan. Got gelek însanê xerîb, gelek edat û teqalîdê xerîb hatine nav me û ketine nav me. Ew jî rojkê roja ê bên avêtin ji kudê hatine ê herin wî cihî dîsa. Zanê Ferhad bes qehreman ji izna te Ferhad Muslim mamoste Ferhad yanî pirsekê dike dibêje yanî piştî va guhartinê hinêkê piştî rewşa Kurda hate guhartin di hemû cewaniba de jî yanî rewşa Kurda ku îro bibînin ji deh ji ji not û yekê heta weke navê gelekî bi ser dikeve yanî gelekî pêş dikeve û guhartin çêdibe tevlî ku ku ji ber ku şerê me hîn berdewam e yanî di deverna de şikestin hene deverna de alozî hene deverna de krîz hene ezme hene lê li ber xwe didê û pêşketin û guhartin di rewşa miletê Kurd de çêdibe û bi gelekî baştir e ji berî tisîna de. Di baweriya min de, di baweriya min de yanî mesela mu'temer qewmî û mesela hevgirtina Kurda û yekhelwestiya Kurda bi lawaziya dijminê me ve girêdayî. Yanî Tirkiye, Tirkiye kengî me dît Tirkiye û Îran lawaz bûn û fişara navdewletî hate li ser wanakê û miletê wan hundir û de yanî tevlîhevîk heta Tirkiye de çê nebe ê helwesta me jî nebe. Ji ber çi? Ji ber ku îro ew kesê ku em gazin da ji Başûrê Kurdistanê kir û helwesta wan nake, helwesteke yanî bi rastî ne li gorî hêviyê me ye û ne li gorî yanî nayê qebûlkirin jî yanî carna jê merov dihê wê astê merov dibêje yaxî ev çi ye? Mana ev welat bû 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 pîsîtî bêje guaz guaz helwesta xwe neguharin. Yanî yeqîn kin xeyarat destê wan de nîne. Got xeyarat destê wan de hebana ê tiştekî dî gotibana. Lê ji ber ku hingî fişar û dext û xeyaratê wa kêm in, tu dibînî helwesta wa jî wilo qels e û wilo gazindê me jî ji wan bin. Gazindê me jî ji wan bin. Yanî yanî niha ez ê tiştekî bêjim. Yanî çi yekî ku ku teab dîtî û xwîn rijandî û wa sengera da û ev ev deh sala şer kir Rojavayê Kurdistanê. Îro danûstandinek navbeyna Qesedê û nîzamê de çêdibe. Û em zanin yanî li gorî zirûfê navdewletî û li gorî pîvanê pîvanê qewetê yanî em xeleka zeîf in yanî di deverê de iqlîmîyan em xeleka zeîf in. Yanî yê Sûriya îrada xwe ser me ferq kir, Îran îrada xwe ser me ferq kir, Tirkiye îrada xwe ser me ferq kir. Yanî em ê her tenazulata bikin. Heta em karibin tiştekî qezinc bikin yanî em destevale nederkevin. Yanî ne bi dilê me hemû ka ye lê xeyarat na wextê wa derî. Niha yê gelek gelek piştî vê danûstandinê nîzamê re ê ji wan xine kêmanî û belkî hinek bixine xiyanet jî. Lê wextê ku tu were bi hişmendî lê mecênî û bi hişyarî lê mecênî tê bînên û xeyarat li cem wanî ne. Yanî mecbûr in. Ew ê dikin xeyalat zimanê kurdî qebûl nakin, ew ê got dikin xeyanat ew berî her kesî xwazin bi nîzamê re bidin û bistînin, ew ê got dikin xeyanat xwazin Sûrî vegerê Sûriya berê, ew ê got dikin xiyanet Ji berê de behsî bûn û emîl bûn û heta niha emaletê jî dikin. Birayê min gotinê wan ji me re ne derd û ne xem in. Çavê te maç dikim. Gelek spas ji bona tevlîbûna we û gelek spas ji bona guhdariya we. Bijî Kurd, bijî Kurdistan, bijî şervanê azadiyê, bijî zarokê roj û agir, bijî miletê ezdayî. Çavê we tevde maç dikim û şeva we tevde mînê xweş. Şeva ji mamoste xweş. Ser serê ser çav. Oxir bi rehim.